کمتر ji dûmha mayne bîreweriya genûsaydkirina êzidiyan bikefte di 6 saliyê de wataniha betir ji nîva êzidiyan awarane û hejmareka mezin salane berê welatên biyanî diravin û li jiyaneke dûr ji tirs û birs û li cihekî pîtebê bêhête dan digerên. Arwesa nêzîkî 6 salane hejmareka mezin ji gorên bikom li nava dever û çol û çiyayên şingalê mayne û bêk û hîç giringiyek ji lê hikûmeta Herêmê ya Iraqê pê bêhête dan. Arwesa betir ji 3000 keç û jin û zarokên êzidiyan mayne bê ser û şîn ku betir ji 7000 êzidiya ji layê tîrostên Daeş ve li 8 2014 li Şingalê hatibûne revandin û heta niha jî yek kes nehatiye dadgehkirin li ser keftina Şingalê. û ji layekê dîva hejmareka mezin di nava kampan de jiyaneka pir zehmet diborînin û hejmareka din li Şingalê mayne û hatîne birîn ji kes û karên xwe yên di nava kampa de. An ku êzidî bi giştî wekû pezî lê hatîne ew ê bêşivan û her êk bi aliyekî ve diçit û cihêdaxiyek ku her parteka siyasî çiya Kurdî bet yan jî neya Kurdî bet êzidî wekû bîkeke xemlandî kirîne ne Kurdistan telaqet det û ne Iraq ji li xwe meher diket û her du alî jî egerên serekî bûn ku ew genûsayda mezin bi serê êziyan da bihêt. û ya ji hemiyê jî seyirtir rojane daxuyanên tund dijî êzidiyan li Kurdistanê û Iraqê dihêne belavkirin bê ku êk bihête siza dan û êzidî bûyne pariyek di nava dev û lêvên partên siyasî bi tenê bo maremên xwe ne ku ji bo harîkariya êzidiyan û destveînana mafên wan û parastina wan ji her matirsyekê û bi taybet jî di rojên hilbijartinan de. Di van 6 salên borî de hîç gorankariyek di gorapana êziyan de nehatiye kirin. Nebara doxêwanî emnî û nê aborî û nê siyasî û nê deronî jî cêgir bûye û kesekî serê xwe bi wan ve neîşande. Bi tenê hindek caran ragihandin behsa wan diket. Lê divêt em wê jî ji bîr nekin ku êzidî jî bi xwe beşekî herî mezin ji piştguhavêtina wan û neyêkrêziya wan û nezanînbûna wan ka çî divêt û çawa daxwaza mafên xwe bikin ji vê nepîtedanî û piştguhavêtina wan ji aliyê hikûmeta Herêmê û partên siyasî û dîsan durustkirina matirsiyê di nava dilê wan de ji bo birîna mûçê wan yan zîndankirina wan bûye egerekî dî ku ev ro hindek ji êzidiyan govend û semaya bû hindek partên dest hilat li deverên wan bikin û ve jî mafê wan e ji ber ku jiyan bi zehmet keftiye. Jiyalekî dî ve piştî ku xelkê Şingalê biryar dayîn bizevirne ser milk û malên xwe û ji êş û azarên kampa bihêne dûr kirin. Dewleta Osmaniya Tirkiye hêrişên xwe tund kirin û Şingal bordoman kirin. Bi firokên xwe yên F-16 û dîsan hatine çekdarên wan bi nav xaka Kurdistanê bi merema hêrişkirinê li ser PKK bûye metirsiyek li ser jiyana êzidiyan ku careke dî Tirkiye teroristên Daeş li deverê belav ket û êzidî mayne di nava çekûc û bizmaran de. Dîsan cîhan hemiye bê denge hember van hêrişan li ser êzidiyan û êzidiyan bawerî bi çû layîna û hikûmeta welatan nemaye. Ev jî bûye metirsî li ser paşa roja wan ku paşa rojeka wenda bûyî li pêşiya wan e. Ekrem Derwêş, Gelî Kurdistan.